Wergeran yek ji biyavên giring e ji bo hevnasîna gel û mirovan, bi taybet wan zimanê zîndî. Li Herêma Kurdistanê biyavê wergeranê lawaz e. Tenê hin bizavên wergeranê ji kurdî bo erebî û ji erebî bo kurdî têne kirin. Ya giring ew e, edeb û keltûr û mêjûya kurdî bi rengek berfireh bête wergeran bo zimanên weke îngilîzî, elmanî, fransî. Ser vê mijarê, Zanîngeha Newroz bi hevkariya Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li Dihukê panelek ser wergeranê encam da. Diyar e ku bêjinbûşayî ye ku feraxeka geleka mezin di biwarê wergeranê de li Kurdistanê bi giştî û li devera Behdînan bi taybetî di meseleyê edebî û hunerî û rewşenbîrî û heta yê zanistî û heta dumayikê de jî ew pirra peywendiyê eva têkeliya kelçera digel ê ku du, kiltûra digel ê ku du de diketin. Di vê pirê de peyamê kelçer û kiltûrê dîtir yê digehiştîne me, bes me neşiyaye em peyama xwe ya kurdayetiyê, ya resenatiya xwe bigehîne wan kiltûrên dîtir. Ev ji encamê wê lawaziya ku di biwarê wergeranê de hebûye. Lewma ev rûken me bi fer zanî ku em peneleke wisa saz bikeyn, ewan kêşe û giriftên nûke li beramber wergêranê heyîn li devera Behdînan çi ne ev e yek. Du, ev wergêrane carê di çi ast de ye. Xelelêt wê, bêjin xalêt negetîfêt wê bêne destnîşankirin û em bişên çareseriya û xalêt pozîtîf bûn dan. Şemal Akreyî yek ji wergêrên şaraza di zimanê îngilîzî û erebî de behsa giringiya wergêranê diket. Me wekû Kurd mixabin ta nûke çi navendên wergêranê anî di rewşenbîrî û çandî û ser astê kesan jî hin giringî bi wergêranê nedaye. Çunkî ev hêşta bihayê wergêranê nizanin. Eger em ber xwe bidayne ezmûnên miletên dî Çend giringiyê bi wergêranê den û çunke bihayê wergêranê gelek e û her wergêrane dêşêtin sinûra bezînîtin û derbaz bît û miletê me bide tenasîn miletên dî û keltûr û rûşenbîriya miletên dî dî jî bîte nav miletê me de. Bes ya giring e jî mirov wextê fêrî zimanê dibê dibît û xwe li prosesa wergêranê de. Helbet heqet jî yanî astê wergêranê bi taybet jî li Devera Batînan bêjin zilmê Herêma Kurdistana Iraqê de bi zaveka geleka sist û lawaz û xav e. Belê ev e çend saleke ev van sê çar salê dumayî new'en ma umêdek ya da me hem ya ku bi rastî jî cihê destxweşê ye komeka genca rabûne pergirina hindek hindek tiştê tarî an jî perdeladan li ser hindek tiştê tarî yê dîrok û keltûr û ziman û bêjîn bi warên diyên edebî bes wekû ast li pêdivî nîne û herwesa gelek kêmûkasî jî kê tê de heye ewan taybet jî ser wan hebûna ewan filterê zanistî û destê akademiya vê çavdêrî û dîvçûna evî bi warê wergêranê dikin bi taybetî jî bêjîn li bajarê Duhokê û devera Badîna bi giştî. Nebûna saziyek taybet bi wergêranê ve li Herêma Kurdistanê, edebiyat û keltûr û mêjûya kurdî ji çarçovek girtî derbas nebûye û bi rengek berfirhe ji cîhanê re nehatiye naskirin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Dohuk.